Çopa ku hûn davêjin hemî piştî paş ve tê veguherandin û cardin têpkaranîn. Karker li ser çopê yek bi yek naylonan, kaxizan, şûşeyan ji hev cuda dikin û paşê jî wana dişînin fabrîkayan. Fabrîka jî wan cardin ji bo bikaranînê amade dikin. Mêrdîn jî ji wan bajara yeke ku karê veguhersina naylonan dike. Li vir hemî cûreyên naylonan bi kedekî mezin û giran tên veguherandin. Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanên hêja em li bajarê Mêrdînê ne. Îro em ê bi karê veguhersina naylonê pêşberî webin. Ev kar çawa tê kirin, ev naylonê ji ku derê tên bi hev dûr em ê bikevin nav vî karê û biceribînin. Kerem kin em dest pê bikin. Belêniha me got em li karê naylonê îro pêşberî wene veguhersina naylonê. Nav beşa yeke me naylonên ku hatine vê derê ji gelek ciha hêdî qayî şekil verê ji vir derbas dibe. Em ênekî wana biaxivin li cem me Leyla heye ew ji berpirsyara vê derê ye. Qewet be. Sağ ol. Çawayê başî? Başî sağ ol. Çawana. Sağ be em jî spas dikin. Niha îro em ê bi hevdûra bixebitin lê. Tamam. Em ê çi bikin? Em amana plastik. Belê. Vana tê em vana jina derdixin, vana naylon. Naylona derdixin. Em vana naylona jina derdixin. Ji bo keçik xoşik li jor bişoğile. Şoğulê xwe bikin ji bo na. Ev ye ji kur ji were tên Leyla? Vana ji her de Nisêbînê tê, Qiziltepe tê, Wêranşar tê, Ceylanpınar tê. Yani ji her welatê tê. Niha çend cûre hene virda, çend cûreyên naylonê hene, çend mesela qutî hene, poşet heye. Ge wana hemiye berhev dikin jê. Em gişî wan reng rengê wan ab storê. Belê. Em ja hinek dibe galon, hin dibe bidon. Belê bidon. Avana. Her avana jor wan cê wan heye em gişî wan dineqîne jinav hevdû. Avana ji her rengekî wan gişî jinav hevdû derdixin. Belê. Em wan dineqînin hûr dikin. Makînê de. Tamam. Dişkîne. Em dest Dişon. Em bixebitin jî. Em vê aneka bir em gişî mecbûr em dişînin jor. Dişî hemiye dişînin. Belê de bername xwe da em li bajarê Mêrdînê ne nal kargehekî taybetin. Bi rastî wek her karê xwe di vî karê xwe da jî me amedekariya xwe kir. Piştî ku me amedekariya xwe kir em derbasî kar bûn û ev kar jî veguhersina naylona bû. Ez ê niha çi ji nav derxim? Poşet. Poşeta. Poşet a jinav derdixin. Ama sırf van amana derdixin em tavê nû yalî. Vana jî derxim. Muan Bavê jî dî aliyê. Tu karı bavê vê kêleka ji tişpênayê. Vê kêleka. Evana tê mer destê me vana morê tavî. Ev ya ji çi me em vana derdixin? Evana li jor hepkî keçik ji bo nag hepkî em tehdiyê li wan nekin. Navê min Leyla ye. Ez qezê me. 14 salê me belkî zêdetir jî bûye. Ez dibe 14 salê me bûye. Ez vê fabrîka plastîka dişoğile. Awara carê disekînîne. Wadek maltine. Wadek maltine be mecbûr Disekînî? Heya lû dere tijî bibe. Dûrde paş Dije bibe dere jor jî disekîne. Li jor jî çi gihanî dişoğile. Bên gelekî te ji min bo min. Bêhnavê Acep bên te. Aneka yani hele vana hîn bêhna wan heye. Ev hîn bêhna wan Ev yan heye. nesa? Êma tu bivê çi ji nav hani ji nav çopî derdikevin. Tiştê ev tiştê hûn tavîne. Tiştê hûn tavînin wana tiştê her tiş nav de heye. Tu çi tiştê xestexana tê. Divê mirov em hinekî her tiştê xwe davên ya.
her tişt nav hevdu da Ah. çopa me tişten men qler hemud nav hevdu da ne rastî jî ew jî divê hinekî jev cuda bin hinekî kesên ku çopa xwe bavêjin baldar bin lê min xabin em hinekî wî aliyê te kêmin yanî gel civak Di beşa yekem de qayişekî dirêj hebû li ser wî qayişê du kes dixebitin tevlî min sê kes bûn Dûr da hemû naylonên ku ji derdora navçeyên Mêrdînê û nava Mêrdînê hatibûn me yek ji hevdû cuda kir Em li ser qayişa yekem demekî dirêj dixebitin. Naylona belav dikin û qaseya ku rengê wî reş e û poşetan ji hev derdixin û datînin aliyekî din. Xebata vî beşê giran e ji ber ku dema kar her tim mirov xwe ditewîne. ام عويل ام جيراوي بون او جيدو حبليت الشغلين قميونا مالتي نبرا ورددن ما بوشد نافقرت ما سبتيرش نافقرت تشتيق نرجور مج نافقرت ما مال شان جور Ev xebata ku hûn dibînin him bi şev him jî biroj bê navber dizome. Em jî piştî ku li ser qayişa yekem karê xwe diqedînin derbasî beşeke din dibin. Derbasî beşa din dibin ne tamam مهر جد هدي دي مهر جيليتسن Em derbasî beşeke din dibin. Divî beşe de li gor renga em ê berhev bikin plastîka. Benan derbasî beşeke din bûn. Divî beşe de jî dîsa qayişek heye wekî hûn dibînin û naylonên ku hatine ve dirê gelekî tevlî hevin. Em ê li vir çi bikin tu karî hinekî bana bas bikî. Tamam. Li ve derê qebatek çawa tê kirin. bir ام بانا مشوار دبي بيدون Belê. ام بانا طابين ويدرا هر یک رنگی کی خویا ام بیا جرد بی قارشق چه ام مالا چه مال دم طابین ابو ويدرا Belê. هر سپتک هر یک رنگی وانه هر یک رنگی کی ددن هب ابیا پنبه Em nabêjin. ام یا طابین ويدرا مالی معنا پر قارشق شیشه مت جبونن گرل بشکینن جبر فرصتا وانتن yetiştirmiş nakin herhalde. Ana nabêjin Leyla. Na, wana nabinin. Avana derre ve Tene Allah vana ev ya? dedin ha her ek rengi wana dedin ha dişkinin. Wana babinin. Wana babinin. Am satli spi ayrı dikin am şu anda bir beyaz moblen. Am bana şu anda bir eltex. Am bana ayrı ayrı Her dişkinin. her naylonek un juda juda tkın nasıl? Bidona juda tkın. Vana juda tkın. Mesela veya am dehelen veya derre. Çima evya Veya ev şey ayrı da deher. Ayrı. Poşet? Amana da da. Poşet yem desna deneyi. desnad. Sadece am bir mal dinaqinin hur dikin. Yani rengi ki wana. Beli. Brasti ev 5 grane. Jiberku li ser piyate kirin nasıl? Göster piyayı. Jigo kar gış ser piyaye nasıl? Göster piyayı. Yani gere desteği de sıvık be. Bade gibi ya dişşoğul makina. Az daha hedi dikim jiberku iş. Makina. Ne? Yani ne iş bu tezbeyim? Makina bade ki dişşoğul gere desteği de sıvık be. Nasıl? Gerek normalde makine ne sakine. Yani jiberg işçiye me hendikin. Jiberg nikarın. Jiberg bir havi aradan hem sakinine. Am çun جي أملاد الشغل نجيك رنج رنجيوان النقينن ما بدون نقان ما ساتليس بي نقان ما إيه بمبا نقان هرك رنجيوان دكابس سبتا تي نقاندن Leyla unçay kesil vedere liver prani servi bande jin hene. Alam şam. Hevala jin fırtırın.
انا كحب يم كيم بونن ام جرا سيرفر دحب للسيرفر دهب جرا دحب للسيرفر به هر یک رنگ کی دادن ها جبر جرا كبيان سكنه جرا ور به شغلاندن ام دحب تمام تنن ام هندكن ام جاري السكينه پشتی که ام در باسی جوره بون براسه او درجه که ایدی مزن بول و دره گله کس دخبتین از بارم نزه 10 کس بون او 10 کس و درجه وان نایلونن کو یه سپینه یه رشن یه سورن یه پنبنه لگور رنگا جهفدو لگور رنگا و لگور مزن بون وان نایلونا جهفدو وقت عندن گرانبونای پرایه بیناوی هیه گماراوی هیه نخوشی اتشتیت تاوی چوپیت بیوان تشتانال مره و ناگره ام چا گمارا خو گشی دخن کیسه کا تاوین چوپی او چوپا دی ساگش مرته ام دسته خود نقین لیلا دست رو گله کی دشی ببره دست و گش وجود بدن حمود دشی لدش بردشی نه سری نیرو که من دشوتن گش دشوت گش یه مرتش سته مرتش نگه مرتش گش چگی بقوتا پیای يعني تجيش بقوتها جريك تفكر قوتها دستايا يعني قوتها دستايا البارم تو مروف ناخذه بداخوز ناخذه يعني في كاري ناكي نه مجبور به نه چار به في كاري مروف ناكي كاري كي گرانه يعني اب كارا انسان كي نه مجبوري بناي اب كارا نا شغله دبشا دویم دا کارکر زدتر لور نایلونن کوتن لگور رنگا وان جهف جدا دکن و هر نایلونک لگور حشک بون و نرم بون آخو ناوکوی هیه. از جی حیاج دست منته دخبتم نایلونا لگور رنگا و مزن بون وان جهف دکم و داتینم آلیه کدن. ام لسر قایش دمک درش دشخولن و ام در باسی بشکدن دبن. نا ام در باسی بشکدن بون نشار منایلون لگور رنگ آوان جهفتو فقطان نوی داره ام چی بکن نها لیلا؟ اما عليه لقان دي وانا ماكينه دشكينن ساتلي سبي ام ده بياض موبلان makineyi de teşkandın. Teşkandın. Teşkinin. Darı ve dirad ve dirava darı uyal. Hem biçim. Hem biçim mi derin? Tamam. Valber darı. Darı ve dira. Zinafir de av heye. Av de hey deşişten. الويدرات كمان جوالها يعني هندريبر ده أمو عليه من قاندي ديش اشتن تميز دكن واد ورد الروي عليها واد رد كبوي جوالها تاني آخي أنا صدقني آخي آبا أنا كبيا آبا درباسكو من درباسكو او عليه سبي هيا من واو عنيد بعو ساطله ساطله ماس وان ساطلانا هوردكن جواره تششت ندراد درم دكمن دري جوال ناس وقت بنصال دكبي جوال وانا جوال دجادك اباي وا وري دردك هذا هري داوي ماكينه دكتي شكلي زواد كه دبي اذا دبي ماكينات الدن هي شكل دك الشكل كيدن دبروشه دي صابانا جادكن ساطل شمره ما دخينه تشتي ما تشتي وريا
kareki geleki zahmet elit. Davyavi başı. Davyavi baş desti. آره Hem derbası da şekilde bugün. تمام ده درا ام داکتن جی هات هورکرن هورکرنا و چاتی هورکرن مگو بیاز مبلن ساتلی اف ساتلی ماست اوانا هات هورکرن ام دور پشتی ام دور ده ام چو ده کبت جی چوالا ام چون ویدرا مرور جی ما قال کر ما بحثا ویکر Ev ava kuhun dibinin naylon aşkırıcı yavi pakış dike. Ud makine endin da derbas dike. Paşi jî hur dike. Piştî ku naylon tevî beşê ew bihêna qirêj jê diçe û dikeve şeklekedin. Belê nahê em derbasî beşekî din bûn. Nivî beşê jî birasî hûn dibînin erdavê derê hemû herîye. Leyla ev beşa çi ye em li vê derê em ê çi bikin? Dikarî ji me re hinekî xalkî lê dengê xwe bilind ke makîne gelekî dengê makîna bilind e. اوانه مگری دادا پشتی هور دکه Belê. او جه مگود ور درباز دکه دنی او جر دبی حاوز اما لانا مادک ناب دی علاجک ناب دی اما لا دکه ببنی آبی جبونا بانا پشو دی یارلاندرمیش بکش با اما لا اسراف نبی نر چوبی Belê. ابایا حاوزات جا آبا خوی چه دکن بی مالا وعده تابی نابیا سری آبی دکه Di nav bir de xwe û avê ye. آب هي آب وخيل ناب هم دخن بي مالا بيرات آبين اندريبن جبو ام مالا سري آبي كذا سري آبي دكذا Ev mal jî tê bikaranî ne بي ساعتين ششتن باقش دبي دكن بلاستيك جبو ام مالا بلا حب نر تشوبي Belê. دبي درات دي ساعت ورا او ام جير دبي الازيون درد ورد دخلت شوالا عندك اوك وي مالي مريت هذا Beynekî pir xirab tê. بناية بر بيسة بناية بيسة يعني حتى دبغواز انه خوشاوي شي هي Herê. مالي تشوبي تشنجي Şile jî çok شلجي شوبة حرية يعني تشي كي جمادة بخوازة النار يعني أو تشتانا لبر بها ديسا يعني Yani ev ya herî xirab û xirêş ev dere. قشة بدراية تي بدرا بانا دشو هر تشت دنادي تشي بخوازنا أو بلاستيكية هوردكن أو قليرة أو قمارة أو تشتي خستخانة وان يعني تم مادة هي دي زاد خبني آبي Cî herî xirab ev dere. Her tişt heye. Musabe em çêkin bicerdinin. Em dest çêkin. أم بابين النية Em bavê وإذا بابي لا بيرك بدمه Belê bêra bavê jî ne olsa. ما بالي سر بايام الشغلية مد شهدك Divî karê da beşa herî xirêş ev ciyê ku hûn dibînine. Beynekê wîsayê ku pozê mirov dişewitîne û kedekî milê jî heye. Ez ji bêrê naylonan davêjim navavê. Ew naylonên di makîneyan da derbas bûn. Piştî ku di makîneyan da derbas bûn, hûr bûn. Hin ji wan hûn bûn. Lê belê hin naylon jî gelekî qirêj bûn. Ji ber ku gelekî qirêj bûn, ciyekî wek hewzek hebû. Di wê hewzê da jî hem av hem jî xwe hebû. Ew xwe jî armanca ku xwe dixistin wê derê yên naylonê paqij derdixe ji jorê, yên qirêj dixe binî û ew naylonên paqij di makîneyê da derbas dibe û ji bo bikaranînê amade dibe. Heta ev jê tijî bibe em bi bêrê davêjin. Piştî ku tijî dibe vê carê jî em li hev dixin ji bo biçe jor û bikeve makîneyan. أو تشتاق جوار نابت تشتاق كد بني أنجا مرابر أم تشون سروان آبا خويبو أو ياب آبا خويب سري آبي دكبت تشتاق جوار لازم بشخور سر دقرن جبوناك أو دي شخور ديرلاندرميش بكش بو شخور بفروشن أو جي جناف قرتن تشتاق تابي تشوبي
bi xêra wê ava xwe bi ser rê avê dikeve. Belê niha naylonên ku hatin vê derê, hatin vî fabrîkayê bi rastî wê jî dît digelekî beşan da derbas bûn. Em dikarin bêjin em hêdî hatin beşa dawî li vê derê ew naylonên ku di makîneyê de derbas bûn. Ev e newsa ev bi xwe ye. Ev bi xwe ye. Her renge her yekî wan rengek wan cuda ye. Me çawa cuda kir çawa ji ev de neqan. Neqan. Li vir jî aynî wisa derketiye Aynı newsa. var ye. Aynı wanî derketiye. Belê. Ve gemil jorê te da ewanî ye. Cê me çûlê diguhur dikir, ew spî buhur dikir. Ew renga giş warê bûye. Mesela divir da Ev bîdon e. bidonun nasıl ya? Bîdon e. Ew bîdonê te dineqan, te destê xwe neqan. Belê. Te tavê te wana ewin. Hûr kirine. Ev ya dibin çi? Dibin bidon dîsa. Dibin bîdon vana. Dikî Ev ya? ev bermîlê avê. Ev jî ev ê hişkem dibe moblen. Ev ya gelek hişke. Hişke kursiyê, tiştê plastik ew sepetê mere çeka dixênin ê wan tiştê plastik çê a. Yani- Oturak. Li gor nermbûn û hişkbûna xwe dibin usta şekil. Herek çawa te bîdon, tu şampuan dikire, Belê. a nerm deyî ne were. Belê. Tu kursî dikire hişke. Belê. Ser û dinê. Evana jî ew ji werênin. Aveya kur dibi kursî, dibi ew ê zaroka. Dibi cê qirêşa ew kursiyê qirêşa henin dibin wana. Evet. Yani tu çi tiştê plastik çi tê aqlê te ew. Ew Yani derdikeve. ben her cureyên naylon Ha. hene û ew her cure jî piştî di makîneyan de derbas dikin, şekil digirin Ha. û difroşin paş. Difroşin. Evet. Darin di şekilkî dikeve şekilkî. Yani piştî ew xas qirêjî, ew xas zahmetî. Hat bir. Ev Ev tiştê xweşik wa warê derket. Wisa xweşxiya dike. Lê Warê beryawî? xweş xuya, Beryawî gelekî zor bû. Gelkî zor bû. Em malê xwe em nizanin tedî em nizanin ka çawa bû çilo em nizanin beryaz bi şoxulm jî min nizanî bu ev tiştana warê dibe. Ew em çûn melwirna rê pêvê em çûn ew piştî ew gemara ew qirêja ew tiştê gemarî em çûn ew tiştê xweşik medî. Wanê pembe bû, bîdon bû, ev bîdonê şampuana hûn dikirin îlacê çi malê çi lazim dibe. Dikin bîdon, dikin kursî, çi tiştê plastik li malê hûn qulamîş dikin ji wer lazim e dikin wan tiştana. Belê temaşevanên hêja bi rastî karê ku îro me pevdûra kir, karekî gelekî giran bû. Em dikarin bêjin hem ji alî tenduristî, hem jî ji alî bedenê ra gelekî zirar jî hebû di nav vî karê da ji ber ku ev kar em dikarin bêjin karekî gelekî qirêjê jî. Bi rastî li vê derê gelekî kes xebtin. Kesên ku li vê derê ne jinin, zarokin, ciwanin, dîsa kesên temen mezinin û nêzî sed kes li vê derê dixebtin. Ev kesên ku li vê derê dixebtin jî bi rastî ne ji bo kêfê dixebtin ji ber ku neçarin, ji ber ku tu tiştek din tuneye li vê derê debara xwe vî karê dikin. Me ji hewl da ku em vî karê bînin pêşberî we, heye bernameyek din, dema xweş be.